Malbateke ji Kobanê temaşevanên hêja ku ji heft kesan pêk tê, dema ku ji Kobanê diçin Libnanê, ji aliyeke aliyê grûpeke çekdar ve ew malbatê revandin, hemû tên revandin. Ji bo azadkirina wan binêrin çekdar 37 hezar yan jî 35 hezar dolarên Amerîkî dixwazin. Navê xwediyê wê malbatê Abdullah Hebeş e, hevjîna wî li gel pênc zarokên xwe niha di destê çekdaran de ne. Çekdar dibêjin heta hûn peran nedin em we azad nakin. Ew ji gundê Ewênê yê Kobanê ne. Abdullah û malbata xwe bi riya qaçaxciyekî dixwestin biçin Libnanê. Qaçaxcî çi dike? Wan teslîmî grûpeke çekdar dike. Çekdar jî ji malbata wî re telefon dikin û dibêjin ji bo azadkirina wan divê hûn 35 hezar dolar weke fidye bidin. Hinek ji malbata wî dibêjin çekdaran vîdeo wêneyên îşkencekirina wan jî ji malbatê re şandine. Heta niha ev kesên ku li ser ekranê dibînin pênc zarok tevî her du hevjînan di destê çekdaran de li Libnanê girtîne. Muhammed Hebeş Eto birayê Abdullah e ku li Libnanê hatiye girtin ji Libnanê ji bajarê Tarablus li gel min e. Mihemed bi xêr hatî. Rewşa herî dawiyê ya birayê te çi ye? Birayê te û zarokên wî û xanima wî. Li ku derê ne mesela? Ser sera û ser çava dilbixwîn. Yanî gurî ez yanî tewequatê min dibêje yanî ewna li Libnanê ne. Yanî wexta ku sibê saet 6 ji Kobanê derket, ji garajê derket hetanî Heleb hat em hev re ser WhatsAppê tewasil bûn. Gihîştine Heleb bi Miherib re digot ez tê me. Miherib ew kaşe ba xwe dikir yanî digot were Himis. Gihîşte Himis saet teqrîben çarî esir bû. Kengî çi rojê bû? Mihemed çi rojê bû? 12 mehê di diya bû. 12 mehê di diya ji Kobanê derketin. 12 mehê di diya ji Kobanê derketin. Ji Kobanê derketin saet 6î sibê. Ê Kobanê hemû hatiye çawa ji Kobanê derketin? Yanî dikaribûn derkevin? Wellahî ez zanim yanî ewa tişkî teng bû tema Kobanê Hîsarê de ye tişkî teng bû digot ez kê derkevime yanî ez Kobanê de mirim ez va zarîna nikarim îş bikim îşet tine yanî tiştek tine yanî ez kê derkevime ez kê herme derkevime yanî derkevime Ewropa ne ez kê derkevime bes cihê van derkevim rabû miherebekî reqemê miherebekî sta got temam ez e te derxime. Robû saet 6 ez garajê bûm yanî me ji milet pirs kir me got em karin ji Kobanê derkevin got derdikevin got wellahî miletê me darin got dibên ji Kobanê derkevin û ne venegerine Kobanê derkevin ji Kobanê. Robû saet 6î sibê ji Kobanê derket hate Heleb. Hate Heleb me re ser WhatsAppê digot ez darime kê yek min derxê yanî qaçax kê derxê Libnanê teqrîben ji Himis saet 4î esir re gihîşte Himis. Bi tenê çû qaçaxcî ne pê re bû yanî. Na qaçaxcî hetanî Himis be'dî Himis êdî ne qaçaxcî ew ew kir ew kir. Aha qaçaxcî hûn nas dikin tu bi xwe qaçaxcî nas dikî kî ye? Nas nakim. Reqemê min wê re jî got min got reqem ne dizmişe min got mer re. Yanî min got yanî tu nas nakî em nas nakin dermekev got na dikê ma min çi bikê got min bibe Libnanê yanî heta ku derewa li min bike ez ê vegerime. Mihemed dikarî kamîra xwe rast bikî? Kamîrê te pehnî çêbû. Tu dikarî zehmet nebe rast bike. Baş e. Li gora ku xebera te jê heye ji Sûriyê derbasî Libnanê kirin. Yanî qaçaxcî ew ji Sûriyê derbasî Libnanê kir. Saet 4 esir li Himis peya bû hêvî qaçaxcî bû yanî teqrîben saet 8î êvarê qaçaxcî hat ew bir. Leenno sirf ewa li ba dixist digot ez tê me tê me tê me me re digot min got çi re tu dernakevî got wellahî got min re dibê ez rêva tê me ez kê we derxime û 4 saeta jî got min gotî zorî qeram e vir da wê da yanî qeram çêbê ye tu dikê werî got hetanî hîşt ku bû êvar yanî teqrîben 8 a ku hat şifîre taksiyê dikê min bibe Libnanê be'dî saet 8 jî Tîsal ser wî xwe bû. Baş e, hûn çawa zanin? Ha, pişt vê vê ez bipirsim. Piştî ku xebera we ji wî nema. Kesekî telefonî we kir? Got li cem me ye mesela? Gotiye sîzdî mehê saet yanzdeyî nîvro, yanzdeh berî berî nîvro saet yanzdeh ji min re lê xist. Got birayê te li ba min e û zarê birayê te kî li ba min in. Min ewana girtine û ez para dixwazim. Negot kî ye? Hedefê min. Got kî me ez? Na, negot. Na, şor nekir, şor nekir. Bes yanî yazî yazmiş dike. Ino birê te li ba min in, sebî ku tu zanibî. Min got ez ke çito zanibime ino birê min li ba te ne. Rabû da hîşt ku birayê min min re ji sewtiyê şorê bike. Aha, çi got birayê te? Birayê min got, got, got Ebû Kawa ji min re Para bişîne ez kê derkevime. Min got ez kê çawa wî para ji te re bişînime tu kê derkevî. Min got lim tiştek hê got na erebî min re şor kir. Min got tu çira kurmancî şorê nokî ye. Got got winî ji min re jî rind e û ji te re jî rind e. Aha. Baş e ew kesê ku lê xistibûn îşkence meselen tiştek lê kiribûn? Min dî şorê wî yanî nobînê ku şor jê neyê yanî îsanekî girtî ye yanî îsanekî bin dextê de. Min wergan hêrî min zanibû ku hate girtin. Min rabû min got hûn çi dixwazin? Got 35,000 dolar ji me re bişîne got em ê birayê te berdine. Min zanibû yanî îdîna hate girtin. Aha. Mihemed, ew kesê ku bi erebî bi te re deng kirî, aksenta wî, lehca wî Sûrî bû bê Libnanî? Dilbixwin wana şor nekir. Hîşt birayê min min re erebî şorê bike. Aha. Baş e, birayê te tenê got ewana 35,000 dolar dixwazin ji bo ku wan berdin. Eywa. Min re got Negotin li ku derê girtiye. Negotin em kî ne. Got em li Bîrtê ne. Got em gihîştine Bîrtê ye. Birayê min bes erebî min re şûr dike. Birayê min erebî min re şûrê nake. Min got tu birayê min tu erebî çira min re şûrê dikî ye? Yanî kurmancî bêje. Got winî ji min re jî rind e ji te re jî rind e. Aha. Tu vîdeoyên wî, tu sûretên wî ji we re nehatin şandin? Dikirine ser halê. Kê? Sûretî Kê kire ser halê? Wana telefonê wî bi telefonê wî dikirine ser halê wî. Aha, yanî bi telefona wî ji te re dinivîsandin wan kesan. Erê, ser Aha. telefona wî min diewin. Aha, baş e. Erê. Tu li niha li Terablusî, li Beyrût, li Libnanê te te neçû Ez li lê te Libnanê neçû me. gilî nekir, te qet tiştek nekir ji bo Min birayê xwe. min çû gilî kir. Min çû gilî kir, ez çûme Birc Hemûd me gilî kir, li eno ez li Birc Hemûd rûniştîme. Pê re jî min re gotî herê Terablus jî, gotî herê Terablus. Em çûne Terablus jî, Me dawê rakir, me got muhamî lazim e ji te re yazmiş kê, me got zirar nake. Muhamî ji me re yazmiş kir, teban perê xwe yazmiş kirin, me got bira dawê me nûvanayê xetifkirî ne tiştek jê derkeve. 100% hûn dizanin ku ew li Libnanê ne, ne Mihemed? 100% hûn dizanin li Libnanê ne. Libnanê ne, ne ewna Libnanê ne. Ewna ji Sûriyê derxistine Libnanê. Bes nizanim li kîjan derê nizanim. Min re dibêje min got ez kê pera bi çi şekilî vagînime? Dibê tê pera tê pera kîsekî reş kê ye Werê dewrê ye. Tê dênê dewrê ye. Dewlê li ku derê ye? Taban dewlê li Bîrtê Bîrtê ye. Ha yanî dixwazin hûn peran têxin kîsekî reş deynin dewlê. Tamam. Dewrê ne xwe dewra ye yanî mentiqa yanî mentiqake tabi'ê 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 Bîrtê. Dibê wextê em te raqa bikine em te re bîjin kîsî xwe li vir dêne piştê xwe bi kîs de û here. Aha, ê baş e te negot min pere anî, çi deman hê, çi garantî hê ku hûn ê birayê min û aîla wî teslîmê wî bikin? Min jî wî re got, min got a te pere birin, ew berneda yanî, yanî min çi kir? Dibê na, ma ez kê wana çi bikim? Ez hedefê min pere ne û tu jî hedefê wan. Min got ti yanî sîqeta we tune ye ku ino bên ino ez pereyê xwe bibim wana berdin, ti sîqet tune ye, tu hîro va perena bibî, tê bê na vana têre min nekir. Ji min re pere nedîn bişîne. Mihemed zanî ji min re çi meraq e? Qaçaxcî meraq dikim qaçaxcî. Hûn pê qaçaxcî neketin. Kî bû? Berî ku meselen birayê te biçe negot qaçaxcî kî ye, çi ye, ji ku derê ye, telefonên wî, tiştên wî. Qaçaxcî qaçaxcî be'dî sê riya telefonê xwe hate xar ji textî ye bes duhunê êvarî min re deng kir. Ê baş e qaçaxcî çi dibêje? Niha mesele hemû li cem qaçaxcî ye. Qaçaxçî got birayê te li ba me ye. Em pera dixwazin. Aha. Nego em yanî çekdar in, ev îsabe ne, ev çeta ne, çi ne vana? Li xwe nane, nabêje, nabêje ku em çi ne. Dibê, dibê em qaçaxcî ne, em pera dixwazin e. No perê xwe bidin, ê wina eyle vê eylê te bibînine. Rabû ew şofêrî hanê ku ji Himis derxistî me ji wî re lêxist. Erê. Dîsa telefona te xwar bû. Baş e, şofêr çi dibêje? Şofêr çi got? Dilbixwin tîsalê telefonê ku ji min re tên pir in. Ha ji ber wê temam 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 rast e rast e. Baş e niha Mihemed bi kurtî şofêr çi got şofêr? Şofêr min got te va birayê min ji ji ba Himsê winî Libnanê. Got ez ne şofêr im û got va reqemê min te ji kur winî ye û ez însanekî li Sûriyeyê nas nakim. Yanî înkar kir yanî û yanî xwe ji wî halî nekir. Bes ez zanim ne şor ne rast e yanî. Hûn şofêr nizanin kî ye ne? Na şofêr nizanin şofêr Baş e. nane nêvî xwe Ebû Mihemed nêvî xwe Ebû Nebîl e. Daxwaza te kamerayê te hevalê min dibêjin xwarek. Daxwaza te çi ye? Hûn çi dixwazin? Dilbixwin wellahî em yanî xwafî me ez hetanî xewê nabînim ez yanî hetanî sibê li ino li balê min ser wan meşgul in. Ez dibêjim xeyo ez werime ba wa ez ez xwe teslîme wekim bes va zorokona berdin. Xeyo çito dixwazin em werane binê hûn çito dixwazin va zoroka va dergûşekî were emrê xwe 20 rone. Yanî gune ye berdin em dixwazin ne vî miletî de halê însanî ye te va tezîbê te te sewtî wan ji min re dişînî wextê ku te ji min re şore dikî ewana şore dikin dîgrî ne teve zariya yanî te te me diezibînî ye yanî te me yanî te dextê li me dikî ye te dixwazî ku em va perana bidin mechûl e yanî ez zanim ku tu kê berdî ez e bedime Yexî min got tu çi tu dixwazî? Min got ez nîvekî ji te re bişînim, zarê çûçik berde bira birayê min li ba te be. Hetanî ku em zanim tu me re yî dorxê em ê dîn jî te re bişîne. Nîvî bijîne pêr nîvî dîn bişîne. Hêvî dikim hûn bigihên hûn bigihên birayê xwe û bi selametî vegerine cem we yan jî biçin cihê xwe. Zor zor spas. Em jî dengê we digihînin aliyên pêwendîdar û em vê xeberê jî bi zimanê gelekî cuda em ê belav bikin. Mihemed Hebeş Eto birayê Abdullah Hebeş Eto ku Ji aliyê hinek kesan ve li Lubnanê girtîne ji bo berdana wan 35,000 dolar dixwazin ji Tarablus bi mirabî. Gelekî spas. Li bajarê Qamişlo panêlek li ser mafên pêkhateyên Sûriyê di destûra pêşerojê de hat lidarxistin. Panêl ji aliyê Ofîsa Guhertina Demokratîk Navenda Ewropî ya Lêkolînên Kurdî û Rêkxistina Zêleva hate amadekirin. Di panêlê de parêzer Mihemed Ebdî û lêkolîner Bersûm Yûsif beşdar bûn, semîner pêşkêş kirin. Beşdaran jî nêrînên xwe di derbarê mafên pêkhateyan de di destûra nû ya Sûriyê de ku hîn nehatiye nivîsandin, anîne ziman. Li bajarê Qamişlo panêlek derbarê mafên pêkhateyên Sûriyê di destûra wî welatî de hat lidarxistin. Panêl ji aliyê Ofîsa Guhertina Demokratîk, Navenda Ewropî ya Lêkolînên Kurdî û bi hevkarî li gel rêxistina Zêla hat birêvebirin. Şirovekirina rewşa îro ya ku çêdibe di nav li ser esasê hevpeyman ya lihevkirina di navbera Bakur Rojhilatê Sûriyê de û navenda Şamê yan jî desthilata Şamê îro çêdibe. Li ser çi esasên qanûnî îro gerek ev hevpeyman were meşandin ji bo bikaribin mafên pêkhateyên ku di hundirê Cezîrê de yan jî Bakur Rojhilatê Sûriyê wekî pêkhate Çawa were misogerkirin? Demên pêş de ji bo yê destûrekî ku bikaribe mafê tevahî pêkhateyan di nava destûrê de pêk bîne. Di panêlê de semînar ji aliyê her yek ji parêzer Mihemed Ebdî û lêkoler Bersûm Yûsif ve derbarê mijara destûrê û çawaniya parastina mafên pêkhateyan hatin pêşkêşkirin. Ji xwe nedwek du muhadirê wê hebûn, hiqûqî bû. Yek ji beşê ewilî û ser eleqe di orta û Şamê de û di orta Hesekê de yanî di vî beşî de bi rastî li ser mafê mukewînata hat sendên, ser eleqe di ser û elan destûrî hat hat nîqaşkirin ê anoka heyî. Û gê wê çilo mafê mukewînata wan di destûrê Sûrî dibê. Sûriya a pêşrojê de. Beşdarên panelê nêrînên xwe derbarê çawaniya garantîkirina mafên hemû pêkhateyan di destûra Sûriyeya siberojê de gotûbêj kirin. Di vê qonaxê de pir pêwîstiya me bi panelên bi vî awayî hene, da ku bi şêwazekî berfireh çarçoveyên yasayî bên şîrovekirin ku pêkhateyên ziyandîtî ji yasayên dewletê biparêze. Ev panel baş in ji bo şîrovekirina mafên her pêkhateyekê di nava mafên hemwelatîbûna wekhev. Di panela ku li navenda Zêla hat lidarxistin, yasanas, mafnas, lêkoler û çalakvan beşdar bûn. Her wiha berpirsên rêxistinên civaka sivîl û partiyên siyasî jî ji pêkhateyên cuda di panelê de beşdar bûn. Hisên Omar, Rûdaw. Xelkê Efrînê binêrin hinek ji wan hene pênc caran koçber bûne. Koçberî bûye qedera Kurdan. Li Rojavayê Kurdistanê herî zêde Kurdên Efrînê koçber bûne. Min got hinek malbat hene hesab bikin ji sala 2011 ve heta niha pênc caran berê xwe dane koçberiyê. Cara yekem destpêka 2011 ji Helebê koçberî Efrînê bûn. Dema ku di çileya 2018 de êrîşê Efrînê kirin, Efrîn hate dagîrkirin, koçberî Şehba bûn. Di sala 2024 de ji Şehba koçberî taxên Şêx Meqsûd û Heleb Eşrefiyê yên Helebê bûn. Îsal jî Şer derket li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê, ji Helebê ji Şêx Meqsûd û Eşrefiyê koçberî Tebqa bûn. Li Tebqa jî şer derket, ji xwe re hesab bikin temaşevanên hêja, ji Tebqa koçberî Qamişlo û parêzgeha Hesekê bûn. Pênc caran. Malbatek di 15 salan de pênc caran koçber bibe. Çi tê serê vê malbatê? Koçberên Efrînê yên li Qamişlo ne ji Rûdawê re diaxivin. Dibêjin em ji koçberiyê êdî westa bûn. Êdî em dixwazin vegerine malên xwe li Efrînê. Di Efrînê de bi teyara em derketin. Em hatin Şehba. Ji Şehba em çûn cîkî din. Ji wir me pênc carin e em goçber bîne. Yanî me pir êşî orta yanî em heyatê xwe îkrah bîne. Welle yanî naka em dixwazin îza Êkê xwedî derkevin, êkê di bin meselen parastinî hevalêd me de. Em hazir ne. Em kijan wextê dixwazin em amade ne ji çûndinê re vegere re em rast ne. Bes em rêk ji bo rêkê ser rast bê em amade ne. Dixwazin em vegerin û filos, delal em vegerin. Hûn xwe hazir dikin? Dema re bên xwe hazir bikin em kê hazir bikin. Xeberek mewsûq negihiştî me, em bên em kê hûr û xwe hazir bikin em kê siba herin. Dibin yekşem, duşem, sêşem. Em jî li hêvê wê şorê ne. Xeber were, xeber ji ciyekî de were û ciyê em dixwazin xeber ji wî ciyê de were ji me re. Em e ser destî xwe em nikarin vegerin. Tiştê em pê dêşin ne mieked e yanî îlan nebî 100% ino keskê me îdarekê li Efrînê. Hûn ditirsin? Em ditirsin. Rêk soxlam be em daqokê jî vir nasekinin. Em ê biftirin ser welatê xwe, malê xwe. Em nikonî vegerin wir, em te nedî çûno bî. Em tev harin, miletî me giştî harê. Mesen yanî 20 seyre di viro nerin û 20 di viro nerin. Em gî tev ev di qofîlek xwe çêkin.